Ji ber êrîşa rêxistina DAIŞ'ê li ser kantona Kobanî di panzdehî Îlûna sala borî de û koçberiya xelkê wê ber bi bakur û başûrê Kurdistanê û welatên derve de erdên çandiniyê li Kobanî îsal ji bin de bê çandinî man û ji ber ku dahatên çandiniyê jêdereke aborî sereke ye li Kobanî rawestandina çandiniya îsal ziyaniyên aborî yên mezin gihandin xelkê. Bi milyonan, bi milyaran miletê mentiqê îstîfade ji vê zîraetê didî. Te dî mentiqa herêma Kobanê jî fere ye. Niha bi 10,000 hektaran li vê derê bê çandinî maye. Va jî bandarekî xwe pir mezin li ser vî miletî me kir. Dibe ku bi dehê salan jî ev xesara ku miletê me kirî ji destê destê va çetên hov ku zîraeta wan nebî û her tiştê wan ê hatî dizîn bi deh salî din jî nê tewîdkirin. Rawestandina çandiniya îsal wê bandoreke nerînî li ser çandiniya sala li pêşî bike. Ji ber tinebûna toxim û sûtemeniyê û kêmbûna alavên cot û veguhestinê ku beşekî mezin ji wan di şerê Kobanî de ji aliyê rêxistina DAIŞ'ê û alîgirên wê ve hatibûn şewitandin û talankirin, wê peydakirina pêwîstiyên çandiniyê ji bo sala tê jî zor û zehmet bin. Wê tesîra xwe gelekî bide ye. Ji bo çi? Toxim nate dîn, ziraet nate dîn, milet dorpêçkirî ye, tîcaret nayê şixulandin. Heta em karin bibêjin ev nav firnê ku milet li hêvî ye dixwaze nanê xwe bînê wê ji kur bê ye. Gava genim em neçîne ev deşta Suricê em tê de ne. Hesal va çaxan genimê me çandîna me va der dora me tiji bû. Lê hîsa li dora xwe dinêrin ti caran natê çandine. Her wiha rawestandina çandiniya îsal wê bandoreke nerînî li ser paqişiya erdan jî bike. Her sal di encama cot û xizmet û dermankirina erdan de gîha û pincar wekî ziyanê di nava çandiniyê de kêm dibû. Lê îsal ji ber ku erd bûrman û nehatin çandin sal bû sala geşbûna ziyanê. Cotek dikanî lê bikî ji bo tinebûnê pêdivî vê miletî tiştek tune tu pê rabî. Zaten va zirara belkî bi salan jî nava erdan de va xesara nê pakirin yanî. Ji ber ne cot heye ne xizmet heye ne tiştek heye û tu pêdivî ku tu pê rabî tune yanî ne aliyet naşixulê filan naşixulê va zirara belkî bi salan dirêj ke ser vî gelî de. Cûreyên çandiniyê yên sereke ku li Kobanî têne çandin Ceh û genim, nîsk û nok, colik û kemûnê ne. Ew di cotmeha salê de têne çandin û di meha gulanê de jî têne çinîn. Dûrî ziyaniyên aborî geşbûna buhara Kobanê îsal cuda û berçav e. Ew colik û gîha, gul û kulîlk, mit û molên çolê yên ku êdî berveneman û wendabûnê de diçûn, îsal di encama neçandiniya zadan de wan ji nû ve jîn vedan û temenê wan bi salan dirêj bû. Emer Kalo, Rûdaw, Kobanê.